Bismillahirrahmanirrahim. Hocam buyurun. Hamd ji Rabbê alemê re be. Alemlerin Salatu Rabbi olan selam. Allah'a hamdolsun. Li ser menbaa ilmê, Salat ve selam serwerê ilmin ewliya û kaynağı etqiya û mücahidîna Muhammed aleyhissalatu vesselam be. Û li ser al û eshabê wî be. Tehiyyet û ikram li ser we ulemayê İslamê û pêşkêşên ümmetê be. Rêz û ihtiramên xwe yek bi yek pêşkêşî cenabê we mamosta û seydayê hêja dikim. Hûn tev bi xêr hatin, ser sera û ser çavan hatin. Di destpêkê de ez lijneya birêveberiya hevdîtina aliman a ku ji nûnerên çar aliyê Kurdistanê teşkîl bûye pîroz dikim. Ku karekî bi vî rengî qedirbilind û bi qîmet tertîb kir. Û ez we alimên beşdarên ezîz jî pîroz dikim ku we naveroka vê civînê bi ilm û reyên xwe yên bi qîmet dagirt û xemiland. Dil dixwest ku ev civîn rû bi rû be. Em hevdu himêz bikin, li cem hev rûnên, münaqeşe û muzakereya meseleyên xwe bikin. Ji hev îstîfade bikin. Bes teqdîra îlahî, şert û mercên webaa koronayê îsal jî rê neda vê civîna rû bi rû. Meşakîlê alema İslamê gelek in. Bes muşkila herî mezin û sereke tefrîqe ye. Tefrîqe di nav ümmetê de hatiye heddekî bi vî rengî ku misilman li hember hev leşker û artêşan tertîb dikin. Tecavüzê hiqûqên hevdû dikin. Muqaddesatên xwe bi destê dijminên xwe ve berdidin. Dijminên xwe emîn, birayên xwe xayîn dibînin. İxtilafa ku di eslê xwe de ji bo ümmetê rehmet e, bi hemû nev û rengê xwe bûye sebebê tefrîqeya bi hemû nev û rengî. İxtilafa fikrî, ixtilafa siyasî, ixtilafa eqîdewî, ixtilafa mezhebî û emelî û meşrebî û her wekî. Ew ixtilafa ku rehmet e, menbea wî îctihadên ilm û uleman e. Bes menbea tefrîqê ne ilm û ne alimên Rabbanî ne. Çawa ku menbea ixtilafên îctihadî ilm û ulema ye, her wiha menbea çareseriya tefrîqa ku bûye sebebê hemî muşkile û xerabiyan jî dîsa ilm e, dîsa ulema ne. Ji ber vê yekê ev civîna hevdîtina ulema ku a şeşemîn tê tertîbkirin ez gelek muhîm dibînim. Ez temenî dikim ku ev konferans bibe wesîle û gaveka giring ji bo îttihada mujtemaa İslamê, ji bo mujtemaa Kurdî û alema İslamê. Mewduên konferansê ku li serê gotar û meqale hatine hazirkirin gelek bi qîmet. Li hember fikra îlhadî bi taybet di mujtemaa Kurdî de bi giştî jî di alema İslamê de di hasilkirina heqên Kurdan de ku uzwekî ummetê ne, ji bo azadkirina Mescidul Aqsayê di madî û hazir de rola Kurdan li hember tedbîa digel Suheymîniyan Sehiyoniyên dagirker de li hember hücumên alema Xerbî bi ser Müslümanan de. Belê, rola ulema di van mijaran tevan de muhimtirîn rol e. Ha, îca îro em di vê münasebeyê de vê rola muhimtir û girîngtir tînin rojevê. Şoxlekî muhim, şoxlekî pîroz e. Rabbê alemê se'y û cehda me teva meşkûr bigerîne, me ji kedên bê netîce dûr bike, keda me bê encam nehêle înşallah. Me bigerîne layiq ji bo xebata di rêya xwe de bimînin di xêr û xweşiyê de. Cezakumullahu xeyran kesîra ve axiri da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamu aleykum ve rahmetullah.